Silav û rêz temaşevanên hêja, hûn çawan in baş in, hîvîdar im hûn hemû baş bin, bi silamet bin. Vê heftiyê em li bajarê Mûşê ne, li gundê Ewilbiharê ne. Em ê niha bi hev re bikevin gundê Ewilbiharê, gundê Ewilbiharê nas bikin. Kerem kin em biçin. Merheba ji te re. Merheba hûn xêr hatine. Gelek sax bî spas tu çawayî baş î? Xwedê ji we razî be em baş in. Hûn çawa in baş in? Em jî baş in spas navê te bi xêr. Navê min Cum'e. Serçavan. Em niha hatine gundê we, em dixwazin gundê we nas bikin, navê wê ji ku derê tê, navê wê çi ye, gundek çawa ye? Navê gundê me Ewil Bihar e. Anlama wî jî Ewil Bihar berê ku befir zaf dibarî, reşetayiya deştê ji vir dest pê dikir. Befir ku dihele, em bêjin bihar ewil ji vir dest pê dike. Anlama navê wî jî ew e. Belê. Zivistan jî ji vir dest pê dike yan bihar tenê? Na wele bihar ji vir dest pê dike. Zivistan na. Zivistan gundê ku jorê çiyê diha dest pê dike em bêjin ciyê bilind. Ji bona wî anha îsal hewa xweş e. Yan mîna fena ewlê nîne tabî. Befirê ewlê nemane. Ana hewa xweş in. Be gundê we de çend mal hene? Kêm zêde çend kes dijî di vi gundi de? Wele gundê me de 70-80 mal hene. A göç dibin yani em bêjin zafê wî çûne cîkî mîna Mûşê merkezê, çûne cîkî mîna Stenbolê, Bursa, Îzmîrê. Göç nebiyan ha belkî 400-500 mal jî hebû. Zaf göç çêdibe yanî. Bana ku îş tune göç çêdibe yanî em bêjin. Tu debara xwe bi çi dikî? Debar yanî xebatê e. Wele ez şofêr im, min îşê naxiliyê û watê li gund seyînim hey heywan xwayî dikim. Bi wan îşa re meşgûl im ez. Tu karê naxiliyê li bajêr dikî yan nava gunda de dikî? Li nava Mûşê dikim, merkeza Mûşê, em bêjin Pincarê, Kayê, Çîmentoyê, yanî naxiliya îşî ya şofêriya wî dikim ez. Be hûn tu ajal xweyî dikî, tu kîj cure ajal xweyî dikî, pez yan dewar? Ez dewar xwe dikim ji bona malê çar pênc heb dewarê malê yanî heywanek zêde jî nîne ji bona ku têra mala min bike. Da ku şîrê we mastê we jê derkeve ewqas. E berê mastê me go jê derê ka em bêjin lawik mezin nînin go mezin bûna me jin heywanekî zêde meriv xweyî ke baş e li doxiyê hanê heywancîtî rind e go meriv karibe xweyî ke. Ji ber ku demê te çênabe tu xweyî nakî. Ka ez ancax havîna ku naqliyê re meşgûl dibim ya şofêr im. Kesê min got ji ber destê min tune ji bona wê heywanê zêde nikarim xweyî kim. Zarok hêj mezin nebûne? Na, 10 11 salî ne, 12 salî ne. Hê hûr in. Ê baş e dema mezin bû tu ji ajala bi kere xweyî bike. Erê watê got mezin bû Xwedê hez ke em ê ja ji xwe re li malê vezelin. Bira ew bixebitine. Dê ji xwe re rûnê. Na ji xwe yariyê heneka dikim. Got meriv watê dinyayê rûyê dinyayê be gere bixebite yanî ji bona ku muhtac nebe gere ji xwe re ûraşmîş be yanî em bêjin kar bike. Bişxule. Be tu karê çandiniyê jî dikî? Çandinî rim fehm nekir. Yanî hûn tiştekê diçînin zeviyê dixwe? Zevî hene, zevî em bêjin zevîkî zêde destê min de bi xwe tune, anha hemî motor e, bîçer e. Fena ewilê em bêjin bi tirpan tune yanî em bêjin zemanekî ku motor tune bû bi tirpanê ji xwe re çinî dikirin. Ji anha wer nîne yanî em bêjin anha ji xwe motorê tu diçînî ama motor diçe ji te re diçine tîne malê. Her karê motor dike niha. E, ana her karê motor dike. Em bêjin şovê motor dike, çirînê motor dike, patozê motor dike. Hama ku hate malê ca tu jî dî pêşiya heywanê heywan dixwe. Ji berê rehettir e lê ez bawer im karê wê wek berê nine ji ber ku motor mazot ji wê re hewce ye ji wê re jî hin ew diçe masraf diçe. Masrafa niha zaf e. Em bêjin îro niha motor mesela mazot biha ye. Mesrafa wî zêde ye. Her însan dikare erdê xwe jî bajo û bihilîne jî. Meriv heye em bêjin li vî gundê ji xwe qe mêrik nahilîne. De îcare yanî ha bi nîvî. De yekî motorcî mirê ji xwe re bi nîvî diçine. Mazot got ji ber ku biha bûye ye. Ji bona wî nikare bavêje em bêjin. Yanî xelk nikare bi xwe erdê xwe rake deyne pê ve eleqedar dibe ji ber jiyana biha Didene wan yên ku motorê twa heyî. Ku motorê wan hene ku em bêjin pêk nayne. Ev xwe karê wî mala xwe biriye cîkî mîna Stenbolê, cîkî mîna Îzmîrê. Ji bona wî em bêjin îcare dide wisa bêjin. Ana merheba. Merheba serçava. Tu çawa yî baş î? Baş im Xwedê ji we razî be hûn çawa in? Em jî baş in spas navê te bi xêr? Navê min Hidayet. Serçavan ana em dixwazin piçekê ji behsa ew ê tu ji me bikî şixulên xwe yên gundê jiyana xwe debara xwe. Wala şixulê me karê me ew e dewarê me heye em telbî dewarê xwe dikin mala xwe dane ev qa. Tey bîra dewaran hemûyê tu dikî? Na wala ez û mêrik bi hev re. Çi karê tu dikî çi karê ew dike? Karê malê dikim ew jî karê dewar û telbî dewara dike. Dotinê ew dike yan tu dikî? Dotin ez dikim dotin ê jina ê mêra nîne. Dotin çima jina ji xwe re hildaye û karê dî bo mêra hêlaye? Ê Xwedê ewî ser jina helal kiriye ewî ser mêra helal kiriye. Ji bilî wê tu çi kar û bara dikî rojê te çawa derbas dibin? Ê wila rojê me ji xwe min mala xwe de îş û karê xwe dikin û telbî dewarê xwe û mala xwe û zarê xwe dikin dibe êva li me. Yanî rojê te wisa tu nizanî çawa derbas dibin. Her wekî saetekê derbas bibe çi. Ha ha hat bi torba ve ha. Kî hat bi torbe ve? Malê me hat. Hevalê te ye? Hevalê min e belê. Tu dê nehebî çi alîkariya wî? E wila dilê min hebe ev çûma warî ve pîşî li min girt. Ê min got ez te neberdim min tu dîtî min got ez ana neberdim bila ji me re biaxive. Erê wila ez axivim. Ana bi ev çend sal e tu li vi gundî yî? Eva bû panzdeh şanzdeh salê. Tu qîza vi gundî an pişt re tu hatî? Qîza vi gundê nînim e. Eva panzdeh şanzdeh salê hatime. Tu ji kîjan gundê hatî? Ez ji Norşîna mala Seyda hatime. Norşîn jî girêdayî Mûşê ye? Nexêr, Bilîsê. Ew girêdanê Bilîsê ye, mala bavê min xwe Norşînê de ye, Guruk li ma jê re dibêjin. Ev xwe hatime vira. Tu ji vi gundî memnûn î jiyana vi gundi, danûstandina vi gundi, cîranetiya vi gundi? Xweş e, hemdê Xwedê şikir gundê me gundê feqîrê, gundê sakînê yanê bê qerebalix e. Tu jê hez dikî keyfa te li cih e? E wila hez dikim serê min zêde. Keyfa te zêdetirê be ana. Ez te gele negirim tu tu da biçî şolekê bikî. Kayê min mal wê haydê ser çavê min ser çavê min re hatine. Gelek sax bî ana bi xatirê te dem baş te re. Ser çavê min ser serê min qurt bo. Gelek sax bî. Apo merheba. Merheba ser çava hatî. Tu baş î? Gelek sax bî spas ser û çav neyêşin tu çawa yî tu baş î? Baş im sax bî Xwedê ji we razî be. Edî em diha baş bû kêfa me hat. Gelek sax bî spas apo em dikarin navê te hîn bibin? Navê min Ezedîn. Ser çavan. Axayê Elbiharê. Tu axayê Elbiharê yî? Awa me ez. Di hevjînê min hene. Apo behsê tu heb jina neke. Apo neke. Qedera Xwedê ye tişî qedera em gelek mijûl bin. Hûn ser çava ratin. Gelek. Emrek we, xizmetek we. Apo em dixwazin ji xwe te got ez mazinê Gulbiha ewil biharê me. Em dixwazin piçekê berfireh tu behsa ewil biharê ji me re bikî, behsa çanda wê. Şilî daye me, îsal ekînê me jî pir rind in şînatiya wî. A ji te re bêjim, terşê me ye, em terşê xwe re meşgûl dibin. Şeveqê radibin heta nîvro pezê xwe re ne, nanê xwe dixwin dîsa radibin heta êvarê terşê xwe re raşmiş dibin. Em terin mala cînarê xwe, malê hezkirina xwe. Ew e başka tiştek be tiştek. Gund e. Bê têkiliyên gundiya bi hevdu re çawa ne, xêr û şerê we çawa ne, şahiyên we çawa ne, piçekê ji me re behsa hindê bike. Herçî gundî ji hev re pir baş in. Geçma wan jî heye. Çimkî zengîn in, têr in. Geçma xwe saxlamîş dikin, zanin, ketin, rabûn dîtine. Pir baş in. Ji hev re derbaskirina wan, saygî, sevgiya wan heye. Ê gunda de ew e, başka çi heye? Ev çend sal e hûn li vi gund dimînin? Xwedê 80 sal e. Sed sal jî heye belkî. Mezinê me de ha. Yanî bab û kalkê di we ev gunda ava kiriye û ji cihek dî hatine. Bav û kalê me ji Qoz û Batman. Em ji wê hatine vira. Zû da ha. Em li vir doğuma me li vir bûye. Ê ji te re bêjim ê wê başka em çi bêjin. Dema ku hûn hatine vir gund ava bû? Xwedê macir hebûn. Macir göçmen macir hebûn. Ji em hatin em jî mîna wan bûn. Em li vir sitar bûn. Devlet erazî da me. Bavê me wan, kalê me wan. Em ji xwe re sitar dibûn. Apo be hûn muhacirî han ne vir hûn ça bûne mazinê gund ma gund dayê xwecî hebûne? Mezinê gund saygî, sevgî, camêrtî. Bi mertî. Yanî tu dibêjî min nanê xwe da zû se bûme mazinê gundê. Meriv ku nanê xwe nede meriv kar nake. Meriv nebaş be xelk meriva re nabêje merheba jî. Ne wisa? Ser çava rat. Merheba ji te re. Merheba ser çava re. Tu çawayî baş î? Sax bê rehme li miriyê te be. Navê te bi xêr? Mesûm. Ser çavan he tu çi karê dikî tu li ser şol î? E wele ser şol im kay dewara çêdikim didimê. Ev kayekê çêkiriye te çêkiriye? Belê. Te çawa çêkiriye ji me re piçekê behs bike. Wele çawa çêdibe av lê dibe yêm lê dibe diçe didin dewara. Peki xweşiya wê nexweşiya wê çawa ye çi nîne? Wele xweşî nexweşiya wî nexweşiya wî zaf e xweşiya wî tune. Çawa xweşiya wî tune? Ê ka em didinê ew dimirin em jê xêrekî nabînin. Ka em ê çi xweşî jê bibînin? Ma şîr nade we? Ma ka şîr torba yên bûye 600 milyon. Wala yê me ez bawer im pir biha ye ji ber ku em diçine kîş ji gundê dibêje îşte em zarar dikin ji kayê ji tiştê ku motor dişixule. Sî heb bû maye sê heb. Sîh dewaran mane sê heb. Te rind lê nenêriye. Rind lê me rind lê nêhêrî eva piyase wisa gava ku biha bû îdî me nikaribû tu tişkî bikira. Ma ku piyase biha dibe ma ajal dimirin. Çakî. Te goya yê me sih li bûn man sê lib. Erê. Ê ma çi lê ma mirin an te firotin? Net hat xwîkirin. Net hat xwîkirin. Tona yêmê çûke de 20 milyarê. 30 milyarê, 40 milyarê ka em ê çakî ew yêmê bînin bidine dewara. Te jî dewar hemû ji dest xwe derxistin te kêm hêla. Ê wela ew nexweş e. Dema tu rast dibê te çi xweşî jê nedîtiye. Nava dewara de dixebitin. Made Mamed û Memed? Mamed û Ömer. Ew kî ne? Hebûn û Rohat. Ew kî ne? Ew jî zarê me ne. Wala tu ra, tu rast dibêjî te çi xêr jê nedîtiye. Kuro werin röportajê. Ca em gel te biqedînin pişt ra ji wan. He, ê ka temam êdî ka yê me qedandina me ev e. Ne qedandina te ne ew e nihe te behsê debara xwe ji me ra kir te got ez ajal xweyî dikim nihe ez barim hûn çandiniyê jî dikin. Tunebûnê em viya dine xebatê. Ka gava ku hevya ava ana dixebitî ev reben anî dixebitî. Lê ava binê dewara paqiş dike. Ava kurnê dewara temîz dike. Ka êdî em çawa bikin? Wala çi zarim wala hema heta her zeiyet jê dîtiye tu dibê min çi kar jê nedîtiye. Tu hê jî berdewam dikî demek karekî jî te jê dîtiye xweşî te dîtiye. Ev gundê hanê bi viya neke ka em ê çi bikin? Em viya nekin em çi dikin? Mesela. Nizam çandiniyê bike. Çakî. Çandiniyê ji xwe re genim biçîne. Genim biçinim ji xwe genim ji xwe em diçinin jî em ancax zikê xwe têr dikin. Ka tu jî tu genim diçînî tu ajal xweyî dikî tu çi tişti ne memnûnî. Ê erê ka em ça bikin nayê derbaskirin. Ka memleketê Serhedê tu evî heywancîtiyê nekî mirîşkekî xwînekî tu yê li vir çi bikî? Qey em mîna memûra dikarin carê sed milyar bavîne koşê. Nikarin em ewî piyasê de em tune ne ku me jî ana memûr bûya bi qelemekî me 200 trilyon bavêta koşekî em zengîn dibûn. Apo merheba. Xêr hatin. Gelek sax bî spas navê te bi xêr. Navê me Ezdîn. Ser çavan apo em hatine gundê hewe em dixwazin piçekê tu ji me re behsa gund bikî, paşa roja gund bikî, dîroka gund bikî, tu kengî were li vir dijî. Hûn bi xêr hatine ser çavan hatine gundê me. Bi xêr hatine. Ez 50 sal e li vir rotirîm. Eslen ji Bilîsê hatime vir. Ê gundê me heywancîtî de û raşmişti. Ben heywancîtî jî kêm bûye. Gucê miletê nageye heywancîtiyê. Teseger çiftçîtiyê, motor. Ew ke mesela em bibêjin en ufak çiftçî ez im 300 donum erdê min e, deh donuman min avêtiye. Gucê miletê nageyê. Milet parîkî çikmiş bûye ew ku bûye. Sixintî çêbûye. Eh. Ji ber ku tiştên zerîatê biha bûne hûn nikarin zeviyên xwe hemiyê biçînin. Mazotê û ji ber tiştê ziraetê û her tişte motorê ew kê mesela zor e. Mesela her kesekî nika 200 300 donim erd ekîm bike. Ewa. Ji ber ku mirov nînin rakindanin an ji ber tiştê biha? Ji ber tiştê biha ye. Ji ber tiştê biha ye. Ji ber mazota biha ye. Ji ber tiştê biha ye. Ji te re bim ji ber her tiştî ye. Mesela em bên gundê me merkez balî min nava merkezê ye. Ê gundê me he çamûr e. Heta çokê meriv çamûrê de. Eh. Çima riyê te we çênakin? Çima mesela li gund xweyî dernakevin? Wala dernakevin. Ancak pere têra wan heye. Ancak pere têra wan heye. Ji me re namînê. Eh. Be derfetên gund çawa ne? Mesela ava wê te got riyê wê ne baş in. Mesela ava wê çawa ye? Ji bilî wê têkiliyên wê. Tine. Ava gundê me jî rojê şebeke suya me rojê saeteke nîv saet e. Gerçeka wî. Û ji te re bime we her malê hebekî du heb heywanê wan heye. Ji xwe re îdara xwe ban dikin. Çin dixebitin. Sağ de sol de ji xwe re dixebitin. Elatî dikin, sewa hostatî dikin, sewaqcîtî dikin. Ewa. Yan ji ber ku debara gund têra gundiya nake çin ji derve jî dixebitin. Erê wela debara gund têra gund nake. Têra gund wela dike erd û axê gund zaf e. Lê yalnız nikarin gûc ne ema ye. Miletê köylî tiştê wî erzan çî nika bifiroşê. Av tine mesela sulamaşa qet neye û ji te re bibêjim ew e. Eh yani erd heye. Erd heye. Apo dema ku em hatin me dît ku mesela va van derdoran gund nêzîk hevdû ne. Têkiliyêt we bi hevdû re çawa nin yên gundên cuda cuda? Wala cînarê hev in em çine dewete hev em çine teziye hev cinazeyê hev têkiliya me bi hev re baş e elhemdulillah. Hûn diçine taziyên gundên derdorê? Belê derdorê em tev çine taziyê hev ew têne taziyê me em çine dewetê wan. Sorun tine tu wê de. Gund gunda jî soruna me tine elhemdulillah. Tev pisima min tev eynî ne. Ji hev hez dikin. Yani nexweşiyek çêbe hûn alîkariya hevdu dikin? Belê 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 her tiştî de her tiştî de sorun çênabî gundî timam jî desteke hev dikin û yardima hev dikin û Her tik qonî dinya de. Abo te çend zarok hene? Ne heb zarok hene. Emir dirêj bin çi xort in çi qîz in? Çar heb qîzike li mêran in û pênc heb jî kur in. Ew jî tev çûne ez û pîrê bi tenê li vir mane. Her kes xwe jina xwe girtiye çûye. Pê nesîb û qismetê xwe. Eh. Hûn her du tenê di gundan mane niha? Em her du tenê ne. Hûn têra xwe dikin? Ê wila em têra xwe bikin nekin. Em ji xwe rotinîn ku Xwedê rizqekî me de em dixwin. Hemdê Xwedê şikir bî. Em têra xwe dikin. Elhemdulillah. Hûn çima neçûne cem zarokên xwe? We xwe nexwastiye yan ji ber tiştek dî? Hewa me na li şehran de. Şehrê mezin de. Zarok li Stenbol in. Îş yerî wan, îşê wan li wê ye. Hebe di du jî li Mûşê ne îşê wan li wê heye. Ê dinê em jî li han e. Mûş nîzik em çine malê hev û tên. Merheba silav ji te re. Ser çawan re hatine bi xêr hatine. Gelek sax bî spas tu çawayî baş î? Sax bin em baş in elhemdulillah hûn jî baş in. Em jî baş in spas navê te bi xêr? Maşallah navê min. Ser çavan heval maşallah. Min got em bên cem te piçekî ji te pirs bikin ka tu çi dikî, çawa yî, çi karî dikî, çi ve mijûlî? Ser çavan re hatine. Em ji xwe köylî ne, heywancî ne. Ma baharan jî îşê xelqê de dixebtin. Ser şofêrî mofêrî ye, tekstîl e. A zivistanan jî em xwe didin ber heywanê xwe. Em sal rojê xwe derbas dikin. Bi havînê dema ku hûn çûn şofêriyê an jî li bajêr dixebitin heywanên hewe ajalên hewe kî xweyî dike? Heywanê me liha çine derva, şivanê me hene, diçine berê. Heya êvarê êvar tên îca pîrek telbet dikerin. Em jî li derva dixebitin ji bo gopkan zivistanê geçima xwe kerin. Hûn dibene zozana havînan paze? Na, zozan nîne. Sibê diçî êvarê tê. Sibê heştan da diçî êvarê pêncan da tê mal disa jî. Li derdora gund de diçerînin? Derdora gund de yanê dûr naçî zaf. Mer'ayê me nîzik in. Yanî mer'ayên hewe hem bo çerandinê hem jî bo çandinê hene? Me merayê me çêrandinê ayrî ye, ji bo çandinê jî ayrî ye. Îca ekîn em zaf nikan bavêjin. Tabî heya şertarî biha bûye. Mazot biha ye û em nikan traktor bidene xebatê û îca ji bo wê em ekîn nikan bavêjin. Heywanê me dibînê çî meray. Sıkıntiyê me zaf heye yanî. Köylü olarak sıkıntiyê me zaf hene. Tu dikarî mesela tevahî behsa pirsgirêkên we yên gundê tu dibêjî ya zaf hene çi û çi hene tu dikarî hemiyan bînî ziman. Yo mesela erd eraziyê me heye em nikarin qûla mişkerin. Avê me kêm e, rêyê me tune ye. Yanê gundê me nava gundê me gele tev parke bûya parke nîne. Yanê merkez xweş in lê gund heyat tê de nemaye. Em heya êvarê di çamûran de ne. Ha mesela naçî batiyê batiyê de tu cîkî ax çamûr nabînî. Îster îstemez heya nava gundê wan tev parke çêkirine lê aliyê kurmancan tiştek wisa tune. Hêvîdar im ev nexweşî an jî ev pirsgirêk demekî herî nêz de çareser bin. Te behsê nexweşiyên gund kirin, piçekî jî behsê xweşiyên gund tu dikarî ji me re bikî? Ya xweşiyê gund jî îlla ke ya mesela anagoreyê şer heyata wî îdî xweş e. Mesela hewayî temîz e li şer de ew îmkan tune. Tu dertê çîba cînarê xwe hewa te tê bêhna te tê li şer tu ewî yekê nikarî. Mesela mazot biha ye em nikan erdê xwe bajûn. Em mecbûr çi ji xelqê re dixebtin. Ha ava me tune em nikan ekîn bavêjin. Ê cînar mînarê me yê gundê başqe hene ava wan heye diye ji xwe pincar tavên îhtiyaciyê xwe gîdermîş dikerin. Ê me ew yek tune yanê em sê çar heb çêlek xweyî dikerin zivistana xwe bi wî derbas dikerin. Ev e yanê mala we ava. Em spasiya te dikin. Demê me çêbe carek dî riya me bikeve van mila em jî dixwazin bên bi xatirê te. Înşallah ser çavan re hatine ser seran re hatine Xwedê ji we razî bî. Gelek sax bî dem baş. Ana merhaba tu çawa yî? Merhaba ser çavan baş im hûn sax bin. Hûn çawa in? Em jî baş in spas. Navê te bi xêr ana? Nûriye Aydoğdu. Ser çavan. Ana tu li vir gundî dijî? E eva mala min e, li hat sekinim, mal im. Talbê heywanê xwe, mala xwe, zarî xwe ew qas. Ev çend sal e tu li vir gundî yî? Wala 45 50 wisa. Tu ji vir gundî bûyî an tu ji cihek dî hatî? Cîkî başka min ji aliyê xwe tê motkana me hatine. Ve jiyana vir gundî çawa ye? Tu jê memnûn î yan ne? Çok şükür e. Xweş e. Tu bi çi ve mijûl î? Rojane tu çi karî dikî? Tu dikarî ji me re behs bikî? Em bi heywanan re ulaşmış dibin. Zarûyê me li Stenbol in, Mûşê ne. Ez û mêrê xwe bi tenê lane. Ew qas. Tu kîjan ajala xweyî dikî? Te got em heywana xweyî dikin. Dewar em xweyî dikin, pez xweyî dikin. Pezê me niha tune, za. Dewar em xweyî dikin. Tu didoşî yan yekî dî didoşe? Ez didoşim. Tu şîrê xwe çi lê dikî? Şîrê me ma têra mala me. Em zaf xweyî nakin hindik. Ma tu têra xwarina xwe xweyî dikî? Ma têra xwarina xwe em xweyî dikin. Bi ana dema ku dibe havîn hûn li vi gunde ça bibêjim hûn pincar filan kom dikin tu dikarî ji me re piçekê behs bikî? Na na qet tişe nakin hema li mala xwe ne. Ma pincar filan derdora gundê te we nînin? Em car caran tînin hem dikin dikin ji wê mal. Hema ji xwe re li mal de rûniştî tu çi karî nakî? Ê karê mal dikim heta devê derê meyve xwe û tiştê xwe tînin ew xwezî. Tu zêde dûr naçî? Ve tu jiyana gund memnûn î? Baş e çok şükür. Tu ji pê keyfxweş î? Baş e. Ev ez çar roj hen elhesiz im. Derbazî be ji te re çiyê te heye? Bêlfitikiya min her lingê min têş. Hêvîdar im demekî zû de derbas be Xwedê silametiya te bide. Elhamdülillah. Di ji we razî bî Xwedê îşê we li hev bînî. Gelek sax bî ana. Çi gotinê te yê dawî bo temaşevanan hene? Ser çavan, ser çavan Xwedê îşê we li hev bînî. Gelek sax bî ana bi xatirê te. Xerbîn zarî tu xwe silav dikin ew xwe. Gelek sax bî ana dem baş te re. Ser çavan. Merhaba ji te re bereket be. Ser çavar hatin. Hûn zaf bi xêr hatine, ser çawa hatine. Ser û çav neyêşin gelek sax bî spas. Tu çawa yî baş î? Baş im. Te dîte halê me te dîye işte. Halê hewe gelek xweş e navê te bi xêr. Navê min Salih. Ser çavan. Tu nihe çi xweyî dikî, tu çi karî dikî? Wele ez li pez dinêrim. Bihara em şivan digirin dixine berî. 5 me diçe berî. 5 me şûnda jî di me jî em diçine berî. Û wele ev alfê wan peza jî te peretî em distînin. Yêmê wan e. Ê tu zanî şivantiya wan e. Ji te re bêjim. Yanî zor e yanî. Yanî masrafa lê diçe ew ew qas kar nakin. Ê wele em ana bêjin em kar nakin derew dibe. Em kar dikin yanî yêmê wî wekî wî hev ji hev dernaxe. Na wele ha te diyê a ev ekê me kaya hanê û yêmê hanê û ji te re bêjim tev peretî û tev ji te re bêjim yanî çi bêjim yanî tişt rehetî tune ye. Îca ka yêm jî ana avan pezê ana jî küpe perestî jî ku didin ew jî yanî wele heqê şivanê jî dernaxe. Yanî hev dernaxe ha yanî doğrusî. Çîla wî ji te re bêjim şivaniya wî û ji te re bêjim çîla wî te diye ha çîla çamûrê û ji te re bêjim û pezek jî tu ku pezek di pezî ku bimire ji te re îlacî wî îlacî ji xwe nayê kirinê xwedê min do a qutîkî ha aniye 220 milyon qutîkî ew jî yanî çar hebaxê xilas dibe. Ji te re bêjim. Hoca ber davêje ji te re bêjim. Yani dar dir beytarek jî nayê navê ha. Ana beytarekî ku bata navê me gota wala nayê navê. Yani heqê beytarê tune ama çar meya carek were navê ji te re bêjim. Lê binêre ji te re bêjim. Ez çi bêjim yanî werhasil yanî em jî em jî qazanca me jî tune yanî wele doğrusî tune ye. Hêvîdarim dest we ve bê. Ez dixwazim tu pijekê ji me re behs dikî, behs bikî. Tu çi de van mihan, van bizinan ev ev tişta ku tu tê de yem dide ye navê wan çi ye? Hûn ji ku temîn dikin? Ana ku ek derneket bîçer. Em yan çi yan ma cînarekî em distîn û perê xwe teneka wî jî sed 150 milyon teneka ceyî ye. Ê û tu bîr hêrî 200 milyonî dibe mal. Torba yemê çû 400 500 milyonî. Wisa nîne? Û ji te re bêjim yani em welleh em nikarin bikirin. Xwedê. Yani bi Xwedê erê em em ji xwe re xwe pê dixapînin yani doğrusî. Hewa me jî nayê. Ana merim batî jî ka ez wî yaşê şûne dikarim bixebitim. Lê nikarim bixebitim. Yani çi ji te re bêjim yani werhasil rezîlatî bûye. Bi ev tişta ku hûn yê min tê de dene pas hûn çi dibêjine van? Kurin. Çi ne? Kurin kurin. Hûn ji ku temîn dikin? Wele em xwe distînin çê dikin. Hûn bi xwe çê dikin? E. Ji xwe hazir dibisî nayê standinê. Kêmî 500 600 milyonî hebekî nayê standinê. Sala textê wî ha çêkirina wî ku çêkir 750 milyonî dibe mal. Pagan da jî ev hene. Pagan da jî hûn wisa yêm dikin. Nava pagan da, nava govan da. Gova da tine ye. Em gova da wata serma be em dibin didinê. Mesela eva ana befere firtone be em dibin nava vira didinê. Ku xweş be em nav befirê de didinê. Îca ana ku befir bare ji bo terş zaf xweş e. Terş şek nabe, qirêj nabe, ji te re bêjim kurna qirêj nabe, kayê xwe zay nake, ji te re bêjim yanî ana çamûre kayê zay dike. Rehet jî nake, temîz jî nasekine. Ê wata îca ava îca yani ez çi ji te re bêjim wala zor e yanî. Yani dawiye Pasa heriyê jî bikî herî jî xwe pere nake. Ana ewilê tedî dihatin heta me pezek jê dikir postê wî jî dihatin dibirin diçûn. Mana postê wî jê dikin heşa ji vira heram tedî ema hevdar û herre tiraçî ji te re bêjim. Û heriya wî jî bi xwedê ewa îsal sê sal e me heriya wî ya me çêkiriye wa daniye malê ji te re bêjim. Ku pere bikira ji xwe me dida diçû. Ji pere jî nake. Ji te re bêjim. Ê te ji me re behs kir zor û zehmetiyê wê an jî nexweşiyê wê çi ne? Hinekî jî behsa xweşiyê wê bike. He mandar cî mesela barê ku hat em dibin ca ew pere bidem em dine heqê yêmê wana derziya wana. Xwedê em care derzî ji ba beytar tînin tune em bidinê. Ger em pezek firoşin yan di heva firoşin em perê wan bidine wana. Ji te re bêjim. Îca em jiyanê em jî ji ji beytarcî re hinekî. Em em zav yanişî jî dikin yanî em rast bêjin. Em dibên em sibê dine te em heta payîzê jî nadirê. Maldarcî ew jî beytarcî jî nase dey nake ji te re bêjim. Yanî ew jî zor durumê de ye em gerçek bêjin. Lê em havînê ji xwe xwedê havînê em em ji xwe tev ji germa em dişewitin ber vî terşê hanê. Ji te re bêjim eyala ji xwedê ji muxtar razî be. Îro siba çend hebak çêkiriye li vira. Körgerek çêkiriye. Eyala muxtarê me jî baş e Allah için em bêje. Anha te dît camê li vir nîne em ana rabim jê mijûr bi. Ji te re bêjim. Yanî heta ji destê wî tê ji me re dixebite. Ji te re bêjim. Yanî welhasil em dixebtin ji yêmê wan re, ji beytar re ji te re bêjim û Xwedê em ana a setha pezê me heye Xwedê heqê ceyranê jî birîne. Ceyran ceyran parasê heye. Ewî jî dibirin. Wê çaxê hema hemû zehmet e, zor û zehmetî ye û nexweşî ye. Te behsa çi xweşiyê tu yê nekir, min xweşî pirs kir, te dîsa nexweşî got. Pezê anê ana salê 30 milyar bide yardım bide kî? Ku em yê mî wî bistînin û ji te re bêjim ka wî bistînin em jî bikevine rehetî. Walla. Ê walla rast e. Dawiyê de çi gotinê te hene? Xwedê hûn zaf xêr hatine ser çawa re. Walla em hez dikin yanî ji me re yardimcî bin. Xwedê tev yanî ku yardimcî nebin em nikarin pez. Xwedê gundê me ene kene pezê xwe firotin jî. Merheba, silav û rêj te re. Rêj te razî bî, merheba. Tu çawa yî baş î? Sax bî, baş in. Em jî baş in, sipas, navê te bi xêr. Hemeşiya. Ser çavan, tu niha çi kar dikî? Em hatin tu ser şol bûy. Ser xêr hatin, ser çava hatin. Walla xwe de tî şey nakin. Kendim de heywan lê dinêrim û ez ferc im, nexweş im. Erê walla ew ke. Silametî be ji te re. Tu kî xwe tu kî heywana xweyî dikin? Xanima xwe wî te diye ha. Xanima min. Niha çi kar dikeve ser milê wê, çi kar dikeve ser milê te di ajal xweyîkirinê de? Ê wila aja xweyî te diye ka demê ew dikerim ew e. Ew jî didoşe? Eh ew jî didoşe. Hûn ji bilî ajal xweyîkirinê di gund de şolek dî dikin? Ne wila tewke nakin. Zeviyên we, merayên we filan hene? Ê wila hene bêqîmet in ew kine. Çima bêqîmet in? Ê wila tiştek cê nawe. Têde bê av e, bê ew ke, erdê ew ke. Heme hene giya cê tê ew e, başa tu tiştek cê nawe. Hûn paz jî xweyî dikin yan dewaran tenê? Hema du sê çîlek we ferc û me nexweş im nikom ji bo malê ew ke yanî îlac xwe lamîş dikim. Derbazî be ji te re be zarok filan hene bo alîkariyê? Wela hebe du hebe ne. Emir dirêj bin mezin in an hêj biçûk in? Normal e Xwedê ji te razî be. Yanî nikarin hêj alîkariya we bikin? Normal dixebitin hê. Ev çend sal e tu li vi gundî yî? Ê wela zû de çû 25 sal 27 27 sal heye. Tu ji cihek de hatiye vi gundi? Belê Bilîs hatime. Yên ku hûn ji malbatekî hûn çend mal hene li vi gundi? Wela deh panzdeh mal heye. Hûn deh panzdeh mal bi hev re ji wê derê hatin? Belê. Erê wela em jî panzdeh mal hevî jî hatin. Be hûn ji jiyana vi gundi keyfxweş in? Erê wela xweş in. Ne wela baş in. Be têkiliyêt we û gundiyêt derdor çawa ne? Ne vi gunde ew gundên ku derdorê yên nêzî. Baş in. Xwedê ji te razî bît. Baş in ew kin. Hûn ser hevdu de diçin, hûn pirsa hevdu dikin gundên nêzîkî vê derê. Erê wela hey çin gund me tanî cem çin. Çin tên ser ev çin tên e. Mesela xêr û şera de, şahiya de hûn diçin tên? Çin tên erê wela. Tu sorin tene. Ê baş e kêfxweş im dawiyê de çi gotinê te hene? Na Xwedê ji we razî bî ser çava hatin Xwedê ji we razî bî. Xwedê ew nexweş mecbûr çileke tu xweyî dike ji we bike. Xwedê silametiya te bide gelek sax bê. Xwedê ji we razî bî. Erê wele. Baş e bi xatirê te dem baş te re. Çava hatin Xwedê ji we razî bî. Xwedê îşê we li hev bîne. Gelek sax bî spas dem baş. Xwedê ji we razî bî. Ser çava hatin. Merheba silav ji te re. Merhaba. Navê te çi ye? Pelda. Ser çavan Pelda, tu dê ji me re stranekê bibêjî? Erê. Dê ka kerem ke. Min kir nekir çênebû çiyan bi ji min berda çû dilê min şûtxe heliyabû evîn de ji min berda çû min kir nekir çênebû evîn de ji min berda çû pajî Dilê çût xebû evîn dij min berda çû. Ez ê biriwim harim evîndarim Çaraxî deştan hewa elya min in. Ez ê biriwim harim elya min in. Tu xewaş min ê rê delala min. Xilas. Xilas? Erê. Te çi xweş got. Ye. Siheta te xweş, te pir xweş got ha. Ê temam. Tu çi dî dizanî? Çi? Tu ji bilî vê çi stranê dî dizanî? Na. Tu vê tenê dizanî? Ye, erê. Ê te pir xweş got, hewce tu pir zêde strana hîn bibî ha. Em spasiya te dikin. Tu dixwazî tiştekî bibêjî ji Qemerê re? Nizam. Silav û rêz tu çawa yî? Baş im Xwedê ji te razî be. Hûn çawa in? Baş in. Baş in gelek sax bî sipas. Tu çawa yî tu baş î? Baş im Xwedê ji te razî be. Wele em baş in şikir. Xwe du sê heft dewarê me heye em talbe dikin pira û raşmîş dibin. Qewet be ji te re. Em dikarin navê te hîn bibin? Xwedê Allah ji te razî be. Navê min Aynûr. Serçavan, tu tu niha dewar xweyî dikî, tu dikarî ji me re parve bikî çawa têne xweyîkirin, çi zor û zehmetiyê wê hene, çi xweşiyê wê hene, ew pêvajo çawa ye, piçekî ji me re parve bike. Wele em xweyî dikin, me sê çar heft dewar e, paqijkirina wan zaf zor e. Malî me jî nexweş e, percil milî wî daye, em ji xwe pevra û reşmîş dibin xweyî dikirin. Be nexweşiyê wê muheqeq hene ji ber ku dema ku mirov tiştek xweyî kir zehmetiya wê heye belê çi xweşiyê wê hene tu dikarî behsa xweşiyê wê jî bikî. Mesela şîrê wan xweşiya wan şîrê wan rind e penîrê wan rind e ku meriv bike xweyî ke rind in. Ema em nexweş in em nikin xweyî kin. Tu didoşî? Ez didoşim e. Tu şîrê xwe çi lê dikî ji me re piçekê behs bike. Çankî jî. Mesela şîrê xwe tu doşî ya. Tu wî şîrî çi lê dikî tu dikeye çi? Ha şîrî wî ez dixime qatix, qatixê wî dixime dew, dixime rûn difiroşim. Penîr çêdikim, penîrê wî difiroşim. Pey dare mala xwe ji xem dikin. Em her du jî nexweş in pey dare xwe dikin. Silametî we bi silametî be ji we her duyan re jî be. Ev çend sal e tu li vi gundî yî? Te razî be. Wele va çend sal e, va 40 sal e li vi gundî me. Tu bûka vi gundî yî an qîza vi gundî yî? Gundî me, bûka vî gundî me. Eva 30 sal e min li vir im. Mala xercîrê xwe me. Qîza vî gundê me, bûka vî gundî me. Be tu ji jiyana vi gund memnûn î? Na wele memnûn nînim. Çima? Hal û heyata wî tune ye. Hal û heyat tune ye. Nexweşiyên gund de hene. Nexweşî heye, serma wî heye, heyata wî tune ye. Em dê nexweş in, kan talbet herşan jî bikin. Çima hûn vê wê çaxê çima heta niha hûn mane li gund? Ê wele me nekariye em biçin. Me nekarî biçine cihek cuda. Me nekariye em biçine cî dûr. Niha te derfet hebe tu dê ji gund derkevî. Wele ku e dertim. Ku mesela cî xweş hebe meriv dertê. Hêvîdar im derfetê te çêbe bi dest te ve jî bê. Çankî? Bê min hêvîdar im derfetên te çêbibin û bi dest te ve jî bê cihê ku dilê te dixwaze tu biçiye wê derê. Tu min fam nakî? Te got ya ez dixwazim biçim cihên dî. Ez jî dibêjim hêvîdar im hanî bi dest te ve bê. Çi cihê tu dixwazî tu bikarî biçiye wan deran. Bikarim mesela cîkî mîna Mûşê destim ketam xweş bî meriv diçû. Temîz bû, rehet bû, xweş bû. Yanî jinê gunda dijîn nerehet in, pir zêde zor û zehmetiyê dikêşin. Zav zor e, îşê gund zav zor e. Mesela sobe ye, dewar e, me em dî nikan yaşlî bûne, em dî nikarin, îdara gund zav zor e. Hûn serê seherê saet çendê radibin heta saet çendê ser piyana şixul dikin? Wele em saet şeşê û nîvan de radibin. Ha em ji xwe re heyîşê xwe dikin, hey bêne xwe didin heta heft û nîvî warê, heta şeş û nîvî warê. Em hewê jî radibin tevê me terş merşê xwe dikin. Wala pir zêde hûn şeşê radibin heta şeşê hûn dişixulin. Em şeşan radibin şeş û nîvan, şeşan radibin heta şeşan em îşê xwe dikin. Hey îş dikin. Be te çend zarok hene? Wele heft. Çi qîz çi xort? Çar qîz sê kur. Te mezin kirine? Sê qîz çone me daye çe mêrê xwe kirine. Du zarî jî piçûk in tune meytevê. Du hebê mayîn jî gehiştîne. Ê baş e te hem. Dewleta wan jî kin. Îdare zor em dikan dewleta wan jî kin. Ê bila ew xwe dihata xwe bikin. Ê wele bi xwe jî pere nadin wan, îş ek nadin wan. Dixebitin pere tune. Îşê tekstîla ne pere mere nadin. Zarok di gund de şol nakin, diçin ji derve şol dikin. Ê çine derve de gund de îş tune. Gund de kar îş tune. Ê ça bibêjim hêvîdarim dest te vebê. Bi min hêvîdarim dest te vebê ev piskirê piskirêkê te hemû çareser bibin. Xuda ji te razî be. Xwedê miradê te bike înşallah. Gelek sax bî dawiyê de çi gotinê te hene? Na wele tiştê îş tune Xwedê ji te razî be. Belê temaşevanên hêja vê hefteyê jî em hatin dawiya bernameya xwe. Vê hefteyê em li gundê Ewilbiharê bûn. Gundê Ewilbiharê nêzîkî gundê Zorava û nêzîkî bajarê Mûşê ye. Dema ku em di nava gund de geriyan, gundî û gund jî rastî jî pir germ bûn, pir şirîn bûn. Em ji gundiya hîn bûn ku di derdorê de gundê herî ewilî, gundê herî zû bihar tê ev gunde ye. Bi wê nav û deng e. Heta hefteyek dî xwe baş binêrin, bimînin xêr û xweşiyê de bi xatirê we dem baş.